Ne bi tenê roj li Kurdên Êzdî derbas bûn, lê awereyê belko temam salek bi ser wan tê perî. Ewên jiyan û mana li ser çiyayê Şingalê hilbijartî astengiyêt wan zêdetir in, çunkî hêşta ji xizmetguzariyên seretayî di bêbeş in di jiyanê de. Devî Xwedê me zehmetî gelekî, me cemedî û me birçîbûn dî û me xwasî dî û li xatira vî çiyayî me xwe vî çiyayê girt, vî çiyayê xwedanê me bi sitirandin. Zehmetê vî ji germe zanibe hengî germe nêve hemû çe şida germe lê dîm sibehî de zarokên me şida germe dibine ba teqtor jî fêde nîne. Ez bê miwelidin, ez bê kehrebin, pa vî ava van sîba tu zanî ava ev qûtiya ta tu bêj wezî me yî rezîl e. Û mîvîya ji Xwedê û dewleta dikin em me ver rabin belkî yê li destê wan jî de berdin û belkî me jê xelas dikin. Civatên malbatî li dor Rawestan li ser guhdarîkirina kesên dan emir, bû vegêrana pend û serhatî û xweşî û nexweşiyên jiyana kevnûnî ya Şingalê û Çiyayê Şingalê li nava kûyneyên Şingaliya de têne dîtin. Heyata vê derê heke ne ji ji van vê izba daş izba na însanî we heyata vê derê xweş e. Hewayê vê derê ji hewayê Dihokê wan xweştir e. Hewayê Çiyayê Şingalê hewakî xweş e. Titûna wê gelekî ev fêde ye. Hêjîrê di wê gelekî fêde ne hêjîrê di ê di weke hêjîrê Çiyayê Şingalê nînin il me ne bihîstîne hebin. Tiriyê vê derê î wisa ye. Dexl û danê vê derê heta bi dexlê vê derê ji dexlê dera bi qewettir e. Erd û aqarekî î zêrînî li vî Çiyayê Şingalê de ye û û Xweyî keremê di berî nuha berî hezarê sala xweyî kerema go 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 çayê Şingalê çayekî bi siûd a. Çayê Şingalê sefîna Nebî Nuh hate ser vî çayê Şingalê xwe dananî. Çayê Şingalê î bi xîret a. Ê tê de ma ê tê de ma xwe girt û pê va bi xîret diba. Û ser bilind diba. Ewên jiyana Çiyayê Şingalê hilbijartî, ew zêdetir ketine bin karîgeriya aydolojiyên siyasî, ji têkelbûna rûniştin û dîwana de. Lê Qaymiqamê Şingalê her çende danpêdanê jî diket ku ewan kêm xizmetguzarî ji bo xelkê navenda Çiyayê Şingalê kirine, lê dîsa jî nehatine ji bîr kirin. Ewil çaverê ne ku nêzîktirîn dem Şingal bi temamî rizgar bibe û vegerîne ser mal û halê xwe. Li vêrê nemînin neçine şemalê çunku av ne cihê wan e. Tiştê bi wan me kirî ew jî hemû bi rêka rêkxerawa ye û bi taybetî rêkxerawa destgehê rêkxerawa Berzanî yanî berdewam wan harîkariya jî re tîne. Rêveberiya saxlemiya Dihokê wê jî çi texsîrî nekiriye. Tîmê dike rok li nêv xelkekî de danîne. Bi rastî ne wekû pêdivî yê wan in. Bes pa wekû hûn zanin rewşeke xerab e, rewşa aware ye û hikûma Herêma Kurdistanê ew jî li qeyraneke aborî de ye. Ew 1200 xêzanê di mayî, beşê here zor ji wan xudankerên terç û kewalî ne û hin ji wana jî berhemê xwemalî ji bacan û xeyar û tîtina geliyê kersê ve dimijîlin. Piştbestin jî bi ava bîra ye lê xerciyêd wan dizor in. Ew Kurdên Êzdî yên ku Çiyayê Şingalê bi xwe penagehekê aram dîtî û jiyaneka katî bi xwe tê de danay. Lê ewan hizir nedikir jiyana wan ya katî dê bine sal. Rojane jî çaverê vegerana cihê xwe dikin. Karwan Elî Rûdaw, Navenda Çiyayê Şingalê.